Bismillahirrahmanirrahim. Care zarar de bedene merva. İca usa zarar ki dedi ki kuş seri merva hatta peçiki pi merva zarar edik. Zarar de çay merva, de guhe merva, de deve merva, kırka merva, de rodiye merva, de gürçke merva, de kezaba spi, kezaba reş vesaire pi mervan karın bre daharın gelek insan acı maalesef cagaret be kanser o kanser için. Ev kaku cigare tişteki pise. Ayrıca tilki insana zer dibin, limali perde zer dibin. Hatta henek insan hene usa cigare zararı dayavan ku cili xud şevtinin. Hani agir onda tkeve cili wan te şevtani. Hatta em bune şahit ku qotka viketiye ku mal şevtiye ku qotka derva avetiye hazardon ma erd şevtine orman şevtine ev ka cigare tişteki pise. İca henek insan disa ve kavme ki hene ya Rabbi yardımcı wan aile wan tabi binç devi wan te. Tinkari nimetre nezi wan bevi mal zaruki wan mali keleka wan rudne ve bine tahammül tkin. Çakim heye gele insan hani. İca zarara maddi ayrı eğer kuroy paket gibi bişine de paket bişine kumeyet ke çıkar pere saret ke çıkar pere evci şu ayrı kes bahsa şu maddi jinnake. Ada cigare çawa kuj vücuda mer havqa zirare kindari ev qasa bêtir ji îmana me re zirare. Kindari jî aynî weka cigarê ji serê meriv heta pêçikî piriyê meriva nahêle ku meriv ji Rebbê alemê re bi xweşkayî îbadet bike heqê wan însan da meriv düşünce bike. Heqa kindarî tiştekî pîs e. Mesela micekî asın yahut em ji hinek însan asın kindarî nahêle ku bi guhê xwe em heqê wan da tiştê baş guhdarî bikin. Camekê dibe wela filan kes wa em guhê xwe digirin yahut em cûrê çin yahut em bahs neke viya merkî xerab e em naxwazin em guhdarî jî bikin. Em bi devê xwe naxwazin heqê wan da tiştê baş bêjin. Em bi destê xwe naxwazin ji wan re xêrekî bikin. Em bi piyê xwe naxwazin gav bavêjin ku em alî wan herin alî wan tiştekî bikin. Yani ew ka ku kindarî tiştekî pîs e. Sebep çi ye? Boş boşuna ya ji me xeber daye ya ji me zengîntir biye yaxud hinek însan bêtir ji wan hez dikin. Axlebî jî ev e ku em ji wan asenî. Yoksa çi meydanê herkes me em li mala xwe ne yani. Adêja heqeten şika kindarî tişkî çawê em bera em dixwazin naxwazin em tehlîlayê bikin. Tehlîla wî jî ev e. Hatî Resulullah dibe ew tiştê ku tu ji xwe dixwazî aynîsî tu ji birayê xwe Müslüman re nexwazî ne îmana ji dile. Peki em jinekî insana asın heqîqeten em aynîsî ji wan re dixwazin naxwazin bawer kedin min em naxwazin. Bi pirayî. Ê ku dixwazin hene êk îmana wan saxlam e hene. Tiştekî dinê eger cînarê me ye êk em jî asın eger gundiyê me ye eger bajariyê me ye eger dûrî me ye mesela bajarekî dinê em jî asın me bihîst mesela wa ji xwe re texsîkî kiriye wa ji xwe re xanîkî kiriye wa ji xwe re çi zanim ketiye îş zarokî ketiye îş zarokî ew zewcandiye vesaire em dibên ser xêrê be. Bawer ke kindarê qas tişkî pîs e şeytan jî ku zor de meriva em nabin ser xêrê be. Bi axlebî yanî. Ew ka ku kindarî zirarê dide meriva. İca Hazreti Resulullah dibe agir çawa ku koma êzinga dike xwelî aynî bi wî awayî dibe kindarî jî xêrê meriva wisa dike xwelî. İca ji bina Xwedê çi heqê me heye ku em bi destê xwe wan xêrek me kiriye em rabin agir berdinekê em wan bikin xwelî. Ne wan xêra mecbûr roja mahşerê kiriye ku Xwedayê Teala jî rahma xwe li me bike û piçkî jî xêrê me hebin em îman xelas kin em herin cennet yanî. Wallahî binê wallahî cigare me gelekî bihîstiye di merivê me da jî çêbûne nasê me da jî çêbûne ku însana biye kanser û însan bê kanserê mirine çûne. Ade îca cigare meriv ji vê dinyayê dibe. Neazallah eger ku kindarî zor bide meriva şeytan jî zor bide meriva dibe ku kindarî me bê îman jî ve ji vê dinyayê ku ew ka tiştekî pîs e hani. İca çi heqê me li me ye gelê însana. Wallahi heqê me li me tune ye.
İca tiştekî dijî heye cigare ve megoya çawa ku zirarê de dora xwe ji mesela malê perde zer dibin, mel kelekan rûnê hinek însanên özeke bîn ji wan tîme naxwaze kelekan rûnê, ada hinek însanên me jî hene aqa ku zor dida wan kîndarî ji hineka azin li mala xwe te mî dikin binê. En nebîzim û filan kes ra yaxud filan kesa ra xeber din. Wallahi ku ez bibînim we bana xeber daye ku ez bibînim, ez bibîzim, ez ê lwexim, ez ê poz devê bişkînim, ez ê filan bikim, bêvan bikim yani. Ya em xeber nadin, em xeber nedin. Belkî em yanlış bin, belkî em dorî bin. Biraz zarokê me xeber din. Birayê me xeber din. Çi heqê me heye meselanî? İca meseleka me kurmancî heye dibe ya mişk xweliyet ku hole serê xwe dike. Nana kî di heqê me de xeber de bira xeber de xweliyê serê xwe dike. Ji terefê me de bira xweş helal be. Em xebera Resulê Xweda bikin. Em xebera Xweda bikin. Wallahi wî însanî ku ji me xeber de guneh xezanc dike, û ji me re jî xêr tê deftera xwe bi gunah tije dike, deftera me jî ha me ji me tune tije xêr dibin. Çikî gunahê me distîne wî însanê yani. Îca werin kabinê çend rû emirê me maye em nizanin. Ji bûna bedena xwe werin em dev ji cigarê berdin. Ji bûna ku roh bi rohê dî em salixa xwe bînin cî werin ji bo ku bi zincîra jî îmana me neqete saxlam be weka zincîra saxlam be bi weka çiyayê qaf îmana me mezin bibe wer em dev ji kîndariyê berdin. Kî dibe çi bira bêje em xebera Xweda û Resulê Xweda bikin. Gel weka çend ro emrê me mal ve dinyayê. Belkî îro jî em bimirin emrê me son be. Werin xebera Xweda û Resulî bikin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê da, hûn tev emanetê Xweda bin.